Rastgoyî yeke li lavtirîn sîfetêt însan e ku mirov xwe pê lav biket. Rastgoyî sîfeta îmandara ye. Xwedê tebarek we teala difermûd li Qur'ana pîroz, Ya eyyuhellezîne amenû ittequllaha we kûnû me'es-sadiqîn. Ey ew kesêt we îman hînay, li Xwedê bitirsin û di wan digel wan kesan da bin ku rastgo ne. We Xwedê tebarek we teala behsê pêxemberan diket eleyhîmusselatu wesselam bi rastgoyî û bi kesêt rastgo, yanî rastgoyî sîfetêt pêxemberan bûne eleyhîmusselatu wesselam. Behsê Îbrahîmî diket eleyhîsselatu wesselam difermût wec'al lî lîsane sidqin fîl axirîn ku Îbrahîm eleyhîsselam difermût de'wa li Xwedê diket tebarek we teala ku zimanekî rastgo bide tê pê bibexşît û ew kesê li dû fîştên behsê wî bi rastî bikin yanî zurriyeta wî jî rastgo bên û rastgo tê de hebin. Û dîsa Xwedê tebarek we teala li Qur'ana pîroz behs diket, Innel mutteqîne fî cennatî we neher fî meq'edî sidqîn înde melîkîn muqtedîr. Yanî ew kesê teqwadar dê di nav beheşt û xweşiyê di beheştê de bin li baxat û li rûbara, li kêrê, fî meq'edî sidq, li ciyê rastgoyiyê, li ciyê rastgoyiyê li kî we, înde melîkîn muqtedîr, li kin melîkê xudan desthelat. Yanî rastgoyî nêzîk e li Xwedê.